24 ماها تباخê roja sêşemê sala 2021 salek bi kul û derde bû sê profesor, rewşenbîr, nivîskar, zana ji nav me çûn. Rehmeta Xuda li wan be, em ê we dilê xwe de bihêlin. Helbestek dixwazim diyarî kim ji hemî gelê Kurda li ser kekê Nadir Nadirov ji hemîya re diyarî dikim. Çiqa Kurdê li dunyayê henin û ji malbata wan re diyarî dikim. Dîsa li me şevek reş hat, derd û keder pêra dihat, şîn û girîn kete welat, Nadir çûye ji dunyayê. Mêrek hêja xwendevan bû, zana û eqilmend û hêja bû, yek û yek mêrxas ji nav me rabû, tu pêşeroja me hemyayî. Te Kurdê qazakê sêwî kirî, kesê te nas dike wan şîn kirî, dua û xwendin zatê te ra kirî, tu gul û sosina me hemiyê Kurdayî. Xeber hatî divan roj û zeman, şîn ketiye nava Qazakistan, Nadir Nadirov çûye ber rehma Xudan, îdî dengê kekê Nadir li nav me nayê. Îro li Qazakistanê şîn kirin, Kurdê li cîhanê tev bûn birîn, cerg û hinavê me bûne xwîn, Xuda sebrê bide malbatê û îvanê mayî. Kurda ji te fayde kirin, bi can û cîger ji te hez kirin, ecel hat te ji nav me birin, biaxînim li vê dunyayê. Hezînê badikî li ser te dike şîne, hezar rehmeta Xuda li te dibarîne. Çi dunyakî bêfayde û dere wîne, serê malbat û Kurda sax be çûye fenayê. Helbestek jî dixwazim bi deng wisa bi meqamê şînê bêjim, ew jî hindik e, hîvî darim kesê guhdarî dikin ku ji hemîya re bibe diyarî û layıqê we be. Ez ê rabim wekî cara lezkêm bilezînim, defter û qelema xweş serê refa hilînim, kelam û besta li ser kekê Nadir derînim, temamê Kurdê cîhanê hemya pê bihesînim, bêjim ketime bextê weda hunê dua û Fatiha jê re bixwînin. Çi qata hil û zorê mirna Nadirê biram, ew ê kîrşûna te da bibe nivîskar ji me re, hîvî darim ji Xudayê mezê ji mîrê mîra, xortek çelang û zana têkeve dewsa te ra ê, mînake wê gozel qube qubke fena nîşêrayî. Li cîhanê bgerî nabînî fena Kurda bi xîret bi bawerîne, nivîskar û şair û mêrxas wek Rostemê Îranî ne, li ser xak û dîroka xwe çelenk û mêr û qewmiyet çîne, felek mala te bişewite em ne azadên welatê menîne, nexweşînek di nav Kurda heda heye, xayîntiyê pişta me şikandî bêxwedîne. Li ser profesor Nadir helbesta ez ê bêjim, randik û hêstiraya çavê xwe birêjim, koça Nadir bûme xemgîn ker û gêjim, qedera Xudayê nikarim tişkî bêjim, gelî Kurda mibexşînin ku ez vana dibêjim. Li welatê Bursayê
تevî malbata xwe ve sersaxiya kekê nadir li hemî Kurdê cîhanê dikim û li malbata wî serê hemiye sax be. Carek dijî dibêjim hezar car rehma Xweda li te be kekê nadir.